Heyva Sora Kurd ji bo destekdayîna xelkên Swêdayê kampanya alîkariyê dest pê kir û diyar kir ku wekî beşeke erkê xwe yê neteweyî mirovî ew alîkariya lezgîn dikihîne kesên herî zêde hewcedar. Rêveberiya Heyva Sora Kurd diyar kir ku ji ber şert û mercên dijwar ên li bajarê Swêdayê û bandora li ser jiyana xelkên wê pêdiviyeke lezgîn bi piştgiriya mirovî heye. Heyva Sor da zanîn ku ji bo ji vê rastiya bi êş re bibe bersiv, deriyê komkirina alîkariyê vekir da ku bibe pireke ji bo ku alîkariya lezgîn bikihîne qurbaniyan. Her wiha Heyva Sor destnîşan kir ku kesên dixwazin alîkarî bidin dikarin serdana navendên Heyva Sora Kurd ên li seranserê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Heyva Sora Kurd ji bo kesên li derveyî Sûriyê dijîn û dixwazin alîkariyê bikin jî hin hesab destnîşan kirine. Ev kampanya min ya alîkariyê ji bo bûyerên dawî ku li Swêda rû dan. Gorî agahiya û şopandina me ji rewşê re, li wê derkê rewşekî mirovahî pir zehmet heye. Em jî wek Heyva Sorî Kurd saziyeke alîkarî ji bo hemû xelkê Sûrî me ev kampanya alîkariyê dest pê kir. Bi taybet em bêjin milê pera de yanî wekî pere sindoqê alîkariyê me li navendê xwe giştî belav kirin ji bo ku em vê alîkariyê bidin hev. Niha armanca me em karibin xwe bigihînin wî miletî û pêwîstiyê wan î ku hene di hemû mila de em pêk werin.